Belê, Hirço Berazî yan jî Hirço Axa Berazî em ê niha di vê vîdeolê de balê bikişînin ser wî Kurdê navdar û naskirî li Hemayê ku navê wî di dîroka Sûriyê de hatiye tomarkirin û êdî ew kes her kes li Sûriyê wî nas dike. Hirço pismamê serokwezîrê berî yê Sûriyê Muhsin Berazî bû. Û di înqîlaba Samî Hennawî yan jî Lîwa Samî Hennawî de hatibû kuştin pismamê wî. Lewma Hirço Berazî tola kuştina pismamê xwe hilda. Em ê niha çîroka întîqam yan jî tolhildana wî ji pismamê wî re di vê vîdeografîkê de bibînin. Piştî înqîlaba Husniye Zeîm di sa sehê sê 1949 de bi bê rijandina xwînê ku bûbû Serokkomarê Sûriyê, rewşenbîrê Kurd yê navdar Muhsin Berazî ku Kurdê Berazî bû, eslê wî ji Kobanê bû, ku di hikûmeta Şukrî Quwetlî de wezîrê navxwe bû, wê demê bû Serokwezîrê Sûriyê. Lê hikûmeta Muhsin Berazî di serdema Husnî Zeîm de tenê 137 rojan dirêj kir û piştre rastî derbeyeke eskerî hat. Piştre Lîwa Samî Hennawî di heman salê de li dijî hikûmeta Berazî wî jî derbeyeke eskerî çêkir. Serokê Sûriyê Husnî Zeîm û Serokwezîr Muhsin Berazî girtin û ew gulebaran kirin, kuştin. Piştî çend mehan jî Edîb Şîşeklî ku ew jî Kurd bû, bi derbeyeke nû ya eskerî li dijî Lîwa Samîl Hennawî rabû û ew li ser desthilatê ji ser desthilatê avêt û Lîwa Hennawî piştre xwe veşart, piştî ku xwe veşart jî El Hennawî reviya çû Libnanê. Em werin plana kuştina Samîl Hennawî ku pismamê Hirço Axa kuştibû. Malbata Berazî li Hemayê ku malbateke gelekî navdar û ji xwe razî bûn, ji bo ku tolhildana kuştina Muhsin Berazî ji Lîwa Samîl Hennawî bistîne, civînek çêkir. Di civînê de biryar hate standin. Biryar dan ku pismamê Muhsin Berazî, Muhammed Ehmed Berazî ku bi navê Hirço Berazî dihate naskirin, wezîfe kete ser milê wî ku heyfa pismamê xwe hilîne û biçe li pey Lîwa Hennawî keve û wî bikuje. Hirso Hirço Axa diçe Libnanê. Liv û tevgerên serokê serdema înqîlabatan, ji xwe ew dem dema înqîlabatan bû li Sûriyê, li pey Lîwa Samîl Hennawî dikeve, wî dişopîne û li nêzikî mala wî li Beyrûtê şuqeyekê ji xwe re kirê dike û di sala 1950 de ew Hennawî dixe bin kontrolê û bi dabançê wî dikuje. Hirço ne poşmam e bêguman. Piştî ku Hirço tê girtin li dadgeha Libnanê dibêje ku ew ne poşman e û wî dixwest hinek kesên din jî bikuje ku destê wan di kuştina pismamê wî yê serokwezîr de hebû. Dadgeha Libnanê wê demê cezayê muebbet dide Hirço Axa Berasî. Piştî sê salan, piştî ku pismamê xwe, pismamê Muhsin Berazî, Hirço Berazî, sê salan di zindanê de dimîne, bi mudaxeleya Siûdiyê Hirçoyê Kurd ji zindanê derdikeve, serbest tê berdan û berê xwe dide Amerîka û roja 23 meha danzdan sala 2015 li Amerîka wefat dike. Belê. Wesiyeta Hirço Berazî çi bû? Hirço Berazî şanaziyê bi nasnameya xwe ya kurdî dikir û li seranserê Sûriyê jî bi kurdê ku heyfa pismamê xwe hilaniye û pismamê xwe yê serokwezîr hilanîbû tê naskirin. Hirço berî ku bimre di wesiyeta xwe de dibêje min li navçeya Barzan li Başûrê Kurdistanê veşêrin. Ji xwe îro weke ku min di destpêkê de got Cenazeyê wî bi riya balafirxaneya navdewletî ji Amerîka hate Hewlêrê, gihîşte Hewlêrê, Başûrê Kurdistanê û wê piştre bi merasîmeke fermî cenazeyê wî sibe bibin herêma Barzan û li Barzan veşêrin.